Gerek spas. Spas baş. Ev gerek salên dirêjin ku ez li ser govendê dixebitim ji xwe çîrokê zanin. Ev xebatên me hat asteke wiha ku niha hemî dinya me nas dike. Ev kesên ku li dünyayê din da ser dansên din xebatên perwerdehiyê dimeşinin êdî dibînin ku dansên Kurdî jî hene. Êdî dansên Kurdî jî tê perwerde kirin, di festîvalan da tên lîstin. Min xwast ez ji Kurdan ra îca bibêjim dinyayekî wiha heye. O gelek xebat tê meşandin di warê çandî de. Em Kurd çi dikarin bikin û li ser dünyayê rewşa dansên gelerî çawa ye, em di Kurdî de çi dikarin bikin. Ji ber ku ez dibînim li gelek cihên dünyayê da milletên din bi kultura, bi çanda milletên din ji xwe re çand afirandine. Bi rastî jî çandên hev birevandine, talan kirine û ji xwe re çand afirandine. Gelek milletên wiha hene lê berên ez naxwazim bêjim van milletena wiha hene, navê wan bibêjim û ev bikim. Gelek caran berçavê min jî çêbû yani. Hatin ji min ra gotin ew dansa neya Kurdî nizam çi tiştên wiha çêbûn. Min dît ku li dünyayê de di vî warî de tu kes tune ku perwerdehiyê van tiştan çê bike, li ser van çend tiştan bibêje. Tu kes tune. Lê velê di milletên din de gelek kes hene, zanîngehên wan hene, rêxistinên wan hene, dernekên wan hene, weqfên wan hene, gelek tiştên wan hene û gelek xebat dimeşinin. Di Kurdî de tune tenê li Ewropaya Kurdên ku bawayekî polîtîk çûne vê derê wan Kurdên polîtîk hinekî xebatan dimeşînin lê belê ne li gorî dansên geleriyên Kurdî li gorî sistema dansên geleriyên Tirkî xebatên xwe dimeşînin. Mesela ji were mînekek bidim îro em diçin dibêjin Diyarbakır halayı komek wekî sabît tiştekî dirize dibêje Diyarbakır halayı. Gava ku em dibêjin govenda Amedê ew figürên xwezayî tên bîra me. Yani ew perwerdehiya Tirkî li ser govendan da jî xwe nîşan daye, li vê derê jî çandeke nû hatire afirandin. Jê re gotine halay. Nêzî heftê salê berê gava ku dest bi afirandina folklora Tirkî kirine, çawa ku stranên Kurdî revandine gotine bana stranên Tirkî ne, gotinên Tirkî serdan nivîsandine. Di govendên Kurdî de jî heman tişt çêbûye. Govendên Kurdî girtine gotine ev halaye, halay nivîsandine gotine dik halayı, Adıyaman yöresi dik halayı. Ne gotine dika Semsure, ne gotine dika Dersime, gotine Tunceli yöresi dik halayı gotine mesela. Bi vî awayî li ser govendan da jî meriv dikare bêje asîmîlasyonek çêbûye. De aynı deme da ji ber ku perwerdehiyeke Kurdî tune di dansê de salonên davetan jî heye êdî loma wekî berê di cadeyan da davet çênakin loma gencên me însanên me wekî berê di zaroktî da vê govendê fêr nabin. Yani ev her ku diçe tune dibe. Teknolojî bi pêş dikeve lê belê em bi paş ve dikevin. Ev ê çawa bibe mecbûr em ê li ser perwerdehiyê xebatan bimeşînin. Milletên din meseleyê wiha çareser kirine. Ji dibistana yekem heta zanîngehê li her derê perwerdehî heye. Lê di Kurdî de tiştekî wiha tune ez dixwazim bi van xebatan bikim rojev bêjim dansên Kurdî, govendên Kurdî jî mezinbûna însanan da tiştekî girîng e, bi rêya govendê kulturê xwe fêr dibin, zimanê xwe fêr dibin, stranên xwe fêr dibin, çîroka xwe fêr dibin, dîroka xwe fêr dibin. Loma ew qedeke girîng e. Ev xebatê ku ez dimeşînim bi navê Govend İstanbul, ew nêzî 20 salım ku ez wekî akademiyeke dixebitim. Perwerdehiyê ku em çê dikin, perwerdehiyê ku li akademiyê da tê dayîn heman tişt e, heman perwerdehî ye. Tenê binayeke me tune û tabeleyeke me tune ku em bêjin akademî. Em dibêjin kursa govendê, em dibêjin kargeha govendê, em dibêjin xebat, em dibêjin têkoşîn, em dibêjin şoreş. Hemî ra jî em dibêjin xebat. Min 2004 da dest pê kir. Ez vê wekî dest pêkirine qebûl dikim ji ber ku ev destpêka zanîngeh heye. 2004 da min bi avayekî zanîngehê min bi avayekî akademîk min ev xebata meşand. Berî vê heta ji zaroktî jî diçe ji xwe ez navê kulturê da fêr bûm, mezin bûm. Lê belê yek û guherand, yek û xebat hanî vê derê zanîngeh bû. Di zanîngehê de jî wekî her civanî Kurd min jî gava ku ez hatim zanîngehê, gava ku gotin tu ji Kurerî, gava ku min got ez ji Semsûrê me, gava ku gotin tu Kurdî ez fêr bûm ku ez Kurdim. Em ji bo wan em tiştekî dine. Yani li Semsûrê me ji hev dira negot tu Kurdî, em Kurdin. Ji xwe jiyan bi Kurdî bû û jiyan wiha berdewam bikir.
Gava kutuji Kurdistan derti bir insanın dinra mecul dibi wana jitara debejin tu Kurdi ve çagat efendi ki ha tu Kurdi. Tu jibo wan insanı ki dini. Tu ne insanı. Van tiştan vakti zanenge hem ferdibin. Di Kurdistan tişte ki vatın ne. Hinji gelek kesen kulübe deri dijin hayavan ji verastiyet ne. Hatta ku ne binin baver nakın. Loma dıvırda ji kare mehene ki dijvara. Ya meji hemen tişt bu. Gava kaz hatın zanenge gava ku gotun tu Kurdi ha deme. Ve çağay az jibo ve Kurdum ve çağay ama listke xoş jibo ha çekir. Men jibo ha çekir yani. Hatta ku min zanenge qadant min pir ev nekir jiber ku min tiştek nizane bu. Liser dünyaya politik jî min tiştek nizane bu. Min nizane bu ku gunda şevtan bine Kurdara hezar xarabî kirina min nizane bu yani. Ez bawerim bi milyonan civanan genci civanên Kurda jî here ku nizanin ku çi çêbûye çi nebûye. Kurdên ku li Kurdistanê dijîn nizanin ku cîranê xwe kî kuştiye, çima kuştiye, çawa kuştiye nizanin. Bawer bikin van însanan nizanin ku çi çêbûye çi nebûye. Em jî wiha bûn. Her ku ez fêr bûm, xebatên min ên dansê jî xebata balê bû, flamenco bû, salsa bû. Ez bi şanê re dixebitî bûm. Ez dibêjim hunerên performansê. Yani em dibêjim performans her tiştê tê de heye. Hereket heye, dans heye, gotin heye, lîstikên gotinan heye. Piştî ku men dît ku dünyayekî wiha heye di derdorê me de. Min jî bala xwe zêdetir da tiştên Kurdî. Me bû em xebatên me gelek profesyonelin em diçin her derê dünyayê. Ez fikrî me bû em li ser Kurdî çi dikarin bikin. Destê me de jî dans heye yani profesyonelîtiyê min dans e. Hele politik var jî nihino em fêr dibin ku çi dibe. Hîn jî gelek tişt hene ku em nizanin. Ne hesane ku meriv di demekê kin da ew lîteratûra mezin hemûyan fêr bibe. Qet ne hesane. Ez dikarim bêjim ku bi milyonan jî wiha însanan hene ku nizanin ku çi çêbûye çi nebûye. Lêbelê hêdî fêr dibin. Ev ronahîbûn li cem me jî çê dibe. Carna ez dibêjim em Kurd Rönesansê xwe dijîn niha. Yani Rönesansê ku li Ewropayê çêbûye li Kurdistanê hîn nihino çê dibe. Belkî hinekî din di zamanekî dirêj de çê dibe, lêbelê çê dibe. û bi van xebatan jî em bi destê xwe înşa dikin. Em dibêjin em îro jiyanekê cuda de dijîn, em li bajêr dijîn, em ne li ser çiyayan e, em ne li gundin, erebe hene, teknolojî heye, hezar guherîn hene. Dibe em jiyana Kurdî bi destê xwe înşa bikin. Ji ber ku tiştekî wiha nehatiye jî berê me. Tiştên ku men jî mezinên xwe bihîstiye ne tiştên îro ne. Çîrokên berê ne, çîrokên berê ne, nîrînên berê ne. Em îro diçin her derê dünyayê dikare çand û hunerê de em jiyaneke cuda dibînin û fêr dibin. û ez jî dixwazim bi rêya kargehan van xebatan parve bikim. Yani ez dibînim Kurdên me nizanin ku ew govendê me çi qas bi qîmete ji ber ku jî xwe zanin. Yani ji ber ku zanin pir kurahiya wê nabînin. Kesên dansvan tenê yan jî kesên ku tên dersê fêr dibin. Ha hezar tişt tê de hene ew qas ne hêsane. Ji ber ku bi rastî pir dewlemend e. Teknîkî jî li gorî lêkolînên min ez gihîştim bi sedan govendan. Lêbelê bi avayekî analîzê jî ez gihîştim yek govendekê. Yani ez dikarim bêjim ki ew hemî 100, 200, 300 govendên Kurdî di aynî deme de yek govend e. Yani bi gavên hêsan dest pê dike, her ku gav zêde dibin govendeke nû dest pê dike. Ez dixwazim vê nêrînê jî bînim vê derê. Termînolojiya dansê jî pirsgirêkek e. Ji ber ku xebatekê wiha nehatiye çêkirin. Mesela Bablekan li Bitlisê jî tê lîstin, li Diyarbekirê jî tê lîstin, li Wanê jî tê lîstin. Li hin deran dibêjin sêgavî, sêgavî manê xwe yani sêgav, yek, du, sê. Sê gavan davê jî. Manê xwe ev e. Bi navê sêgavî sê-çar govendên cuda bi cuda jî hene mesela. Di zanîngehê de dest pê kir ji ber ku di zanîngehê de hem em dansên galeriyên Anatolyayê, hem ya dünyayê, hem nazariyata müzikê, hem jî gelek dersên hereketê li ser dansê. Perwerdeyekî wiha heye li zanîngehê. Yani ew govendên ku min zanibû min danî ser notasyonê, notasyona dansê ew gav çawa çêbûne. Têkiliya wan bi yên din re çawa ye. Müzika Kurdî jî müzika perwerdehiyekî me girt müzika rojavayiya dünyayê, müzika geleriya Tirkiye, müzika wextê Osmaniyan dibêjin müzika meqamê û ya ritmê û ya hunerên performansê. Yani ew ciyê laboratorê bû tiştên Kurdî tê de tune bûn, dansên Tirkî hebû digotin Türk halk oyunları.
من خباتين خا دبي چارچوي دا دمشان من بخواد گووند کردی همه چاوا بکن چاوا analiz بکن ev خباتين من bu yani lebele zanenge heda bu binave Türkiye Van yöresi halk oyunları Diyarbakır yöresi halk oyunları Hakkari yöresi halk oyunları vahabun lebele melekalinin khada vaha ne demeşan ma jiwan ra vaha digo medgo Türk halk oyunları mecbo kha noten kha govendin kurdi vaha digo mesela kom da hadji bitlise harkuş da drisin me harkuş da analiz dikir meligo men ligori kho noten kho digirt jibo wanji ligori wan men noten kho digirt belko men khast az baqadinim jarek me sahne ki waji çekir mamoste ki folklore hebu folklor yani halk bilim pişti derse mugo mamoste tişten ku hünde bejin ligori rastiye dünyaya hevdun nagrin mesela hünde bejin ji Asya'ya hatına yenki govend listine çüne vura, yenki horon listine çüne vura, yenki zeybek listine çüne vura. Ün diroka ki vahat dubeyji, ez dünyaya dönerim tişteki vahatine, em Kurdun em liberin, lebele ez duhazım ez mune da derbas mı, ez kijam bersi gibi dedim temigo ji evra, profesörek bu. Verda bir verda hani falan, گو هلبت راستی چیه تیوه بنویسی مگو راستیه من راستیه هفت نگرن من راستیه وان نویسان من خلط نویسان و به آآ در باس بوم پشت من جیرا جگو مگو بندر من خلط نویسی به آآ در باس بوم تشتکی وها چه بو مثلا yani hatta ku min diploma girt min negot ya va Türkiye Kürdiye nizam çık muqad nego jiber ku insanı ki lehember mine ev ne insanı veya ev ne karın çare ser bikin her çive xarabı be Dve me zanen gehe bigrin dest xwahin ve perverdiye bigrin dest xwahin. Hemjî min tiştek nezanî bu wan çaxan yani niha ez çend tiştan dikarim bimeşinim çend tiştan dikarim bikim. Hemjî diploma de dest mire. Yani me diploma girt pişre me go ev tiştên Kurdî ev govendên Kurdîne. Di zanîngehe de min dest pê kir lêbelê de aynı demede zanîngeh têrê min nekir. Ez çûm koma navdariya Anadolu Ateşi bi davetî wan ez çûm derveyî welatên din gava ko emçün velatên din ev firsendeke mezin bu jiber ku cara yekem du velatên din da min Kurdan dît gava duyemîn ya lêkolînê derveyî velete gava ku emçün kem performansê çebikin mesela li İsveç'e min Kurdan dît hatin performansê me temaşa kirin min dît ku Kurdiyeke paqij daxifin min got maşallah Kurdiye me çiqesi xweş biye maşallah وقاز ev dedin ked dedin falan ve derece ne vaha bu ve derece hêjî millet tır bir kıymet nada yani ve farkı menle derbe dit. O le çölen Yemen'e da mejinan Kurdan dit mugo ünçil gelin ve dere min çiroka van az ferbum le Fransa'ya le Nev Zelande le her dere vaha min le kolim berfrakir yani Kurden bajarendin min le dere zedatir dit. Le derece ji xwe ez diçûm Türk halk oyunları ez di komeda bûm kome Bitlisê da min dilîst koma Wanê da min dilîst yani hemî yöreyem de ez xebitîm û min dîst piştre min ser xwe lêkolîn kir ser zaroktiye xwe ser mehlê xwe ser dêwbavê xwe ser malbatê xwe ser hevalên xwe ser kesên ku ez nas dikim yani her der ji bo min bû qada lêkolînê ev lêkolîn hîn jî berdewam dike hîn jî em şevê govendê çê dikin çend kes tên govendeke nû çê dikin mesela em dibêjin a tiştekî nû em fêr bin hîn jî em vekirîne û em fêr dibin yani ev lêkolîn hê jî berdewam dike Başa kutu hey. Gelek spas. Govend ji ber ku em di Kurdî dibêjin em bi nêrîneke Kurdî ev bikin. Govend di Kurdî da gotin û vendin e. Em di Kurdî da ji bo dans me gotiye govend, lîstin, bazdan, reqs, hilbûn, rabûn, desthevgirtin, hêlbûn. Ji ber ku helayî hêl ji hêlbûnê te. Hem jî hulkirinê te. Halay. Lebele pranî peyva govend derte pêşî ji ber ku govend him gotine vendine govend. Go yani gotin dikare bibe stran, dikare bibe çîrok, dikare bibe henek, dikare bibe ha, hey, tiştek her tiş dikare bibe. Vend jî harekete yani vend dikare bibe semah, dikare bibe zikir, dikare bibe listik, dikare bibe her tiş. Yani deng û hareket gotin û stran û govend mعنê govend ev e etimolojiya govendê ev e li wan deran me projeyên dansê danî ser sahne projeyên dansê yek Agirê Anatolya bû Anadolu Ateşi bû yek jî Troya bû
ترویا لهله چنکله بویه 3000 سالان بره چه بویه چیروکا ترویا وکی چیروکا ایرویه دشبه هفدو لبه داره جی روژاوای هاتنه شر لبه داره ملت کومبیه کرد یندن کومبونه همبری روژاوای چونه ترویا آریکاری کرنه لبه ترویا کتیه و اف yani لگوری افسانه خرابی جی روژاوای دنیای پشتی ترویا ده پشتی که ترویا دکبته گاوا کو ترویا دکبه جی پاریس فلان درون تین کردستانه تشتکی واجه yani ترویا وکی کاله هری روژاوای کردستانه دوان چاواندا چیروکا که خواه وها هیا yani لدربه ولت ما پروژه پروفیسیونل داتانی سر صحنه من ندگو اف ترکیه yani جی کردیه yani جی اف دانس بو زمان خاطر نبولو ما ام چون هر دره ما هر تشتی چه دکر نه ها جبر کو از دبیجم اف دانسا کردیه اف نامشه مثلا صحنه نادن ما ام سری لدن دکن دبیجن سلاف ام دخوازن به صحنه دا پروژه که واچه دکن دوسیه ما دشینن والیلیگه دشینن نظام کاراکول دبیجن ام نکارن به صحنه دادن چما جبر کو دانسا کردیه yani نوه به پروژه دانس اوف کردستانه گووندین کردستان نه ام نوه دره جبر کو ام نکارن بیجن گووندین کردستان ام پیوا گوونده درخن پیشه ام دیجیم گووند شوا گوونده کورسا گوونده اکادمی گوونده پروژه لکولین گووندین کردستانه yani افتنی نگوتنه اب لکولینه که اکادمیکه yani çava ev dika amede dika dersime dika bitlise falan ev gaven hafar çine gava ko em vanat dinin bahar ev govendin Kürdistan'e derdi. Em de bizim halperke mesela halperke ne govendeke ki jur da hat yetişteki. Tane harekete ki juda heye ev jüvedike halperke. Gaven ha her tişten ha hemen aynı tiştin. Hine ki karakter digu her ev jil gori işte vana lövedere zedetir be arabanla mecbulen ev hatiye hine ki zamanı vanji dijana vandaji hine ki farkın vaha hene. Le derbe velet em gelek bernameyin pür hoş çedkin lebele lövedere em nikarin çedkin jberku lövedere çubu velaten paşvemayı velaten ku bu peşneketiye gelişmekte olan ülkeler. Gelişmekte olan ülkeler gava ku Kürdi beje merif dve merif beje hink peşneketine velaten ku peşneketine. Ev velaten ku amte denen velaten ki peşneketiye dve merif lugori ve baka yani hüner tişteki bahaya tişteki ser sahne datini eğer ku tişteki biyani dayni ser sahne eğer ku temaşavan ve negirt ev be mane yani sahne evvel vederetine لبدره دوام کورس پیشی گووند فیر بکن انسان فیر بکن گووند چیه پیش زمره بوان پرفورمانسان چه بکن و کدین جبرکو مثلا ما شانویا ما موزین چکر سه جرا دانین سر صحنه ادی بند داوود شو لبدره ما چکر لبدره 20 dansvan hebu mesela 20 ci müzisyen hebu çılkaz 20 dansvanın dansı hevçah yani jibo improvize kirine hazır biz ji müzisyenin caz hebun müzisyenin ku em hevdunu zanen em zamanı hevdunu zanen min İngilizce da hafif bu wana be Portekizce yani em zamanı hevdici fehmakın az İngilizce de bejim wana Portekizce de bejim wana İngilizce zanen az Portekizce zanen le bele hayavan hay ku az arjanım o xabatek ki vad çedikim divan şartın dijvarda şartın Kürdide o wana ji dansvanın müzisyen yani zamanı me hevpar dans o müzik bu اوقاس من نگو ام چی بکن چی نکن فلان من ریتمک نشانی واندا وانا ریتمی بردوام کردن یعنی به زمان موزیک ما هفدو فهم کرد و من تشتک چیکر و من حرکتک جبو دانس مانان چیکر وانا و حرکتی گرتن مزن کردن پیشتی 10 دقیقه مدید که هر کس وکی گالاکسی وها دگو هره و هر کس وها دریزه دنافدا و گوونده دریزن گوونده جی نزانن کرده جی نزانن yani mesela جمرا گوتن تدکاری هنه که به کردی باخت yani دکار خوازن کردی فهم بکن ببیزن yani کردی نزانه بون دیسا جی خواستن که ببیزن من جی گوت والله برا پر خوشم پر که خوشم نبدره از پر که خوشم falan de David'a bugün nice to meet you گوتن falan تشتکی با نه گوتن که تا گوت چیزی yani vergerci ne خواستن تشتکی با خواستن که ببیزن اره لبدره هم نکارن صحنه ببینن تو دبیجی گووند herkes dibêje em zanin jî xwe. Tu zanî de birazan yani eger ku tu zanî tu dikarî demek ki bin kin de bibî mamoste mesela tiştekî wiha jî heye. Li vê derê rewş gelek cuda ye. Ew pelçîfandî çi ye ezilmiş
ezilmiş psikoloji. Pelçikandı bejim. Psikolojiye pelçifandi. Yani ne hocaytu em. Tişteki waha heye xabık be kıymet dibinin yani. Gava ku em govende be baletinin bahev dibijin ha tişteki xoşe. Waha be kıymet dibinin mesela. Tişteki waha jî heye. Yani em dixwazin li ser sahneye dayının proje hazire ev xotine yani derdora xotine. Em dixwazin bila kesin ku govende zanin fêr bibin, kesin ku برای گوونده کسی که دیروک خازانن اوی خازانن بلا هنگی انسان بدونانم بلا چه بن ماموستین کردی ماموستین دانسه بلا درکبن و اف کم بلا ببه کمک شانویه و چاقه ام بکارن او بکن یعنی اگر ام بکارن درفت ببینن کادروجی هنه گله کسی که دکارن سترانان بیجن دکارن بلیزن جی هنه ام بکارن دمک کنده جی دکارن چکن دخوازك مي وهاجي هيا ام دخوازن اره ام دخوازن موزيكالان چه بكن كومن دانسه چه بكن و لدنياي بگرنن بانا او وكي چروكا محبه دسه مها درباز بو پشتی دمه که او کارن می گووند زده بون وان چاغان من باش پرجی قزنشت کرجی دانسه نجی کردی گاوا کمه من دست به کردی کر آبوری برجر شو لبله قیمت برجور شو لگوری من لو ما سری من راحته من ve sokak edin min ev vekir dansa dibistana dansên Kurdî me xwastem me derê bikin akademî min tenê serê xwe vekir min nexwast jî tu kesî berpirsiyarî ew bikim ji ber ku nehêsane tiştekî Kurdîye herkes ditirsî bû tiştekî Kurdî çê bike kes li paş nedisekinî loma min ew berpirsiyarî girt min dibistan vekir piştî ku min dibistan vekir cîran ji me re dijmintî kirin gotin Kurd hatine li vê derê çi dikin gotinên xerab kirin براستی یعنی من و دجمنتی دیت یعنی من دیت که از کردم و جمره دجمنتی دکن یعنی ام چقا yakışıklı بنجی چقا هنرمند بنجی دی ساجی دجمنتی کرن یعنی او لمن چوی دی باوریه من تو نه یعنی ها kurmancı bes. اره kurmancı bes ne insani yani telefon کرن چند جاره پلیس هات ام دخابات دا بود پلیس هات کت هندر چه دبل بدره مگو او خیرات کرم کن من قد شر نکر yani مو کرم کن هنچه دخواستم مگو از کردکی و درمه مگو و زانگیه خواندیه آجواره دیپلوما از نکم کیه بکه من وان ikna کر yani مگو از نکم کیه بکم مگو از کردکم سر دانسه دخابتم او آن حال سر کردی اوت کم مگو چیه بجم که کو از جی ایتویه ما جی سیستم تا درکتم و سیستم تا از دگوهرینم پلیس یک مردینی بو یک جی آمدی با اوجی تشتگیدیم مگو هنجی برم کرده مگو برم کردی تربون مثلا yani az dixwazim ve listike biguhernim bila hemî sistem ji vera xizmetê bike ew qas polîs hat çû mego ew êdî millet ditirsek û were ew ê ji ber ku polîs tê yani ortaya derse de polîs jî maftara ji ber ku em govenda şoreşgeran dixebitin gavên nigên me her derê dihezîne ditirsî bûn yani niha jî em rabin govenda şoreşgeran bilîzin bibin ve çawa erd filan diheze millet ditirse yani لبله من خواپاراست لبله او استودیو چو مدید که از نکارم لبدره بکم از تنمه کسل پشت من ناگره اتشتکی کردیه جبرکو حوالین من دانسوان همی جمرا بون دجمن یعنی اف کسین که ما به هفره پروژه دانسی چه دکر او هر چی قاس مگو ورن ام پروژه که کردی چه بکن نه هاتم دجمنتی کرن لما از تنمه کردی من ناس نکن در دوره من کردی تنبو نه فهم دکن نه کردی بینن که از لبرم از به خبات دمشیم یعنی بری و از تو نبود من تنه دانس دلیست م کوریوگرافیان چه دکر پشتی گو او گوهری او جو هبو پشت مگوت از به استودیوی بگرم م استودیو گرت تنه م چند پروژه شانو پروژه تئاتروی پروژه دانس هفچه م چند پروژه مشان پشت او تکلیف این کوچی برزیلی هاتم مگو از ایدی هنه که هر الفدرة از دفتسم مگو از قبول دکم از چون برزیلیا جی تشتکی دنه جبر کل بدره جی جبون نشاندن و تمثیلیت کردی دیچی یعنی تو کس جمرات تشتکی و هنه گو خواهد چه بو یعنی جنش که من دید کو از تمثیلیت کردستان دکم سال 2019 بو پشت برزیلیا پاندمی تقیه
Lebele beri pandemi gava ka ez çümelere من هم Türkiye, Suriye, Irak, İran, Kafkasya مگو همی ev der Kürdistan'e ez jivedere tem من نقشه Kürdistan'e darxist yani lebelere tane emsal govende de xabtin lebelere insan hene gidin be peş ketine yani مگو ev der valateki be peş neketiye lebelere tane govende fer nabın dixwazin her tişti fer bibin yani min çebune dünyaya dest bekir مگو ev der Kürdistan'e çiya veki divarın خزاینه چیا پاراستیه بدره دناوان چیا اند اف کلتور چه بویه اف در آفریقای اف در اروپای اف در آسیا اند اورته دانه ج آفریقای هاتنه لبدره مانه فلان تشتکی وا چه بویه اف ج نقشه مالباتانه اف نقشه زمینه و از ج فرتم اف ج چیای نمروده فلان مهمی تشتان گوت یعنی و هم گوت مگه اف آلا کردستان یعنی تو خازن بوان تشتان و گوونده فیر ببن و هبون پشت پاندمی او د پاندمی دجی ام با امریکی را خابتیم امریکی را ژاپنی را خابتیم یعنی پاندمی اونلاین گاوا کو پاندمی درکت ما خاباتن اونلاین چکر برای اونلاین جام گیشتن دنیای کدن پشت پاندمی تو دیسال در واسه برزیلیایی بوی وزاره اجا پشت پاندمی دیسال برزیلیای تکلیفات ایجا برنامه‌ای که هنه گیدن مزن بو world cultures getirin yani dünyayı mamosteyn cuda dahatın bu kültürü nişan bedin min jî di nav Van'da kültüra Kurdî nişanda yani min kültüra Kurdî wekî yerli çiye bi Kurdî yerli indigenuse Middle East yani em indigenusen ve derene em yerliyen ve derene asla navsa yerli asli em asli ve de yani gava kutu diçi bere em dibinin dak hene mesela dakın ezidiyan hene mesela ya yevanji bu haya figüren van hene gidin cudaya o hene gidici tazine jberku germe vura veje ez ferbum çima tazine jberku per germe brastit tu bakıncan ne gari bisakini vura loma tazine ve tazibune ji be buvan dak mekan ev kirne nakış kirne lüverji bu haya yani brasti ji germe zivistantine bulu velere زمستانه که دوکتون میبر بایی که هنوک دهات یعنی تنه بو زمستانه سمسوره ندیتنه اره ندیتنه 3 متر برف ندیتنه اگر بینه که من هبه تو کس ملوه داره در نکاره به درخه یعنی تاپ و دست مده بر ساله که دا امدگارن هزار نه 100 دانسوان ده اینی دمه ده ماماسته اینی دمه ده هنرمند و کمه که performansı ki dikare müzikal falan bike sale kedem dikarin çekin. Jiber ko eğer ci hebe em dikarin vaki kampe ve dere li sertiştan hurbin hem ji pir xwende karin min hene. Pir dansvanên min hene. Min pir mamoste mezin kiriye. Belat bine hala her dere dünyaya yani eğer ez naha komkum li kudere komkum li cade komkum. Eğer ciyek hebe kadroya ki pir profesyonel hali hazır eda heye ez dikarim ona komkum o demek ekinda yani eğer akademi çebi ve sala duyan da ame şubeye gidin vekin ve disede set kese gidin ve ev ve her sal set kes du set ame rızgar kınj ve metrikse. Tişteki bu her şey duxazım veci bir vecim ev xabaten govende veki rızgar kırına metrikse yani em livedere brastiş dinaf asimilasyon edicin yani insanın kulu vedere edicin gavaku ten emten cem heven bir kuli daha xafın gavaku em derten jiyana ka Türkiye dest peydik edisa. Levele van xabatan ortameke vaha çedike. Pirtuk ez veki analize amade dikim. Heneki zede derse yani duxazım ya hene gidin freh bikim yanji belki ev bube seçor pirtuken cuda jiberku çavaku de müzike da notasyona müzike heye notasyona danseji heye gavaku meret bivi avayı van govendan benevise 7 sal derbas beji de ciyeki eveda از دیوژم لابراتوار در لابراتوار دا مرف دکاره وانا پیربه یعنی تو دکاری بخوینی او را بی و گوونده تو دکاری بلیزی لبله اوجی زمانه که یعنی مرف به پرتوکه بکایدینه نه مرف پرتوکه اگه بنی بیسته که اف پرتوک به چاوا بره خواندن سر نوتاسیونه بی اف پر تبلیه به یعنی زمان لازمه اونها هم درخنج پر او نابه لبله افتشتن کو از دبیجم از وانجی با آوایی کی دکم پرتوک او خبات پرتوک بردام دکه
ez dixwazim hemî tiştî li vê derê kom bikim. Naxwazim acele bikim li wir de. Hem min ev ayrımcılık dît. Bele. Ayrımcılık çê bi Kurdî? Hiç ayrımcılık fark var. Ayrımcılık. Bak. Cihêkirin. Ev cihêkirin min li ser xwe dît min nikaribû bawer bike. Hala çawa ya falan. Piştre min dest bi lêkolîna tiştên Kurdî kir yê polîtîk çi çêbûye çi nebûye ji ber ku ev tiştên ku di zaroktiyê me de li ber çavê me çê dibû me nizanibû me nedihê geşt. Bi rastî jî meriv fehm neke meriv zarok e yani. Piştre meriv fehm dike ev bûye ev bû wiha çêbûye wiha çêbûye. Her ku ez fêr bûm مگو وای وانا دژمنه نبونه یا وانا دخوازم ما تو نبکن Sağ ol. اشکره دخوازم ما تو نبکن Disa sağ ol. د دسپیک دا یعنی د دسپیک دا هدی او کالیا her kutu dibini bana baki insanla tenanerin falan dedugahari yamıcı var bu. Burada film kat ev bu. Edimin kadandı yani. Eğer yani var kırne insanın mera. Jive dere çekirne. Kuştuna ya bu tıştan çe ev berçavımı çe bu yani. Versiyonda az çava ev bikim. Yani merib de fazla hemit tıştan ev profesyoneliyete ku me kom kiriye merib naxaza bide velere. Be mane yani. Dünyaya Kürdi de jî tiştektine. Ez li ser xwe dest pê bikim ji ber ku di zaroktiyê xwe de ez şahîdê vê meselê bûm. Sê roj sê şev davet berdewam dikir û kulik ciyekî biçûk e ne bajarekî mezin e. Yani her hafta li koşeyekê davet hebû. Yani wekî festîvalê li Kurdistanê her tim davet hebû. Her tim wiha bû. Yani her hafta ev tê vê mane yani her hefteyê da sê roj govend heye. 4 roj tiştek tune sê roj li her derê govend heye. Yani her tim di nav jiyana te de heye. Loma zaroktiyê xwe de dikevî govendê wiha fêr dibî wiha di nav govendê de mezin dibî. Niha ev çend salin ku davetan danîne ser salonê êdî sistema salonê heye. Loma her hafta sê roj sê şev êdî govend tune. Loma wan insanan vê govendê fêr nabin. Di salonê de jî 2 saatê xwe davet e lêbelê xwarin, zêr pêxistin, nizam çikirin nîv saet tane dilîzin. Delîl o cî da dilîzin û diqedînin yani. Ew qas. Ev êdî hêdî wenda dibe tu nedibe. Piştî perwerdehiyê însan êdî govend fêr bûn me got em çi bikin. Ji ber ku herkes êdî govend fêr bû piştre di wan çaxan de jî türkî bar hebûn li van deran. Min jî digot nerim türkî barê. Türkî bar ne cihekî xweş e, cihekî xirab e. Di konserên stranbêjan de me digot me re hinekî govendê vekin em ê herin konseran di konseran de bikin. Paşê me got em şahiyê govendê çê bikin. Yani cihê ku me kirê dida û kurs dikir me got silav em dikin em dixwazin li vê derê şeva govendê çê bikin. Şeva govendê çi ye yani xwendekarên me hene em ê govendan vekin bilîzin xwara. Xwarin marin bînin falan tiştên wiha çê bikin. Makşaba govende. Ere şeva govendê wiha dest pê kir. Piştre me min xwast ez viya daynim ser sahnê çend cara bi xwendekarên xwe ratev medanî ser sahnê jî lêbelê ev nameşiya ji ber ku ser sahnê dibe hinekî profesyonel bibe dibe aboriyê xwe hebin sahneyên xwe hebin çê nebû lêbelê şahî çêbû. Serkeftin jî min xwast ez wiha bibêjim ev projeyeke serkeftî bûye. Tenê me pere qezanç nekir. Me xwe qezanç kir, me kultura xwe qezanç kir, li bajêr de em tiştên Kurdî çê dikin yani wekî ku ez bêjim min bajar vê navê govendî Stenbolê ez bajara Stenbolê ji Kurdan re dikim diyarî dibêjim ev bajar ya me ye ya we ye yani îcab nake ku milkiyete me be yani bi her kesî re em dikarin li vê derê bijîn lêbelê di destê me de yani di kontrolê me de em dikarin gelek tiştan bikin li vê derê. Yani ev serketiye ez dibêjim hereketên Kurda jî serketiye herkes bi serketiye em bi vê serkeftinê jiyana nû bi destên xwe înşa bikin. Em devrê înşaatê dane yani. Mezinên me têkoşîna mezin çê kirine, tiştên gelek mezin çê bûne. Îro jî gelek tiştên mezin çê dibin. Îro jî dijwarî hene, dijwarî cuda ye. û îro jî em hene û em ê wiha bixebitin. Yek û destê me bê jî ev e. Mesela serkeftinê jî ev e yani. Na ez derfetê nabînim, ez dicerî bînim ku derfetan bafirinim. Çawa derfetan bafirinim mesela? Stüdyoyeke tango heye, ez diçim dibêjim silav hûn li vê derê tangoyê çê dikin. Em jî dixwazin kursa govendê çê bikin, hefteyê de rojek falan. Em
em leheftin û wahatin. Niha sêşemî li vê derê tango miya ders devam dike. û yekşem jî li Kadıköy'ê em diceribîn sê sınıfê me heye niha. Em dixwazin wiha berdewam bikin. Em dixwazin zêdetir bikin. Em dixwazin performansa sahneyê jî çêbikin. Konserê sahneyê jî çêbikin. Akademiyê xwe jî vekin. Tiştê ku em bikin ev e, tiştê ku jî dest li me tê ev e. Profesyonelitiyê me ev e. Yên din jî em nizanin û em dixwazin vî însanan re bi hev re çêbikin. Ere pir mînak hene lêbelê ez dixwazim ev nêrînê xwe li ser temamî govendê bêjim yekem. Bi min çîroka govend ya xwe jî heye. Yani ev hereket bi min ku ji agirê hatiye tesîr girtin. Ev hereketên ku em di govendê de bikartînin wekî hereketên agirê ne. Bi min ku tesîr li agir girtiye ji hev ra têkiliyeke heye di resme mezin de. Wekî din jî em dibêjin govendên gelerî mesela li hêla Bîngölê lîstikek qartel heye. Qartel tê û rêvî digire duxe diçe dide çêlikên xwe falan. Bi govendê bi lîstina vê meselê çê dikin mesela. Ev mînakeke baş e. Ji xwezayê sahneyeke ew. Yani qartel jî însanin, rêvî jî însan e, çêlek jî însan, hemî însanin. û wiha dilîzin. Tiştekî wiha heye mesela. Xelef hem wêrekî ye hem dawetkirina duelloyê ye. Yani ev wexta Bedirxaniyan bû ez bawerim çîroka xelef. İşte Ezdînşêr bi Osmaniyan ra lihevatinê dike. Xelef tê dibêje tu kî tu wan ra ev dikî em Kurdistanê dixwazin em naxwazin bû wan re bikin falan. Serî li hember rakiriye. Ew meriv dikare viya tiştekî polîtîk jî ev bike. Yani muhalefet li hember Ezdînşer çêkiriye. İlla icab nake rabin şûr li hev dixin falan. Ev tiştekî wekî sembolî. Lêbelê di vir de em dibînin ku ev gotinên stranê ji gotinê xelef tê. Yani xelef derte meydana dibêje Ezdînşer tu mîrê botanî ez jî xelefim were meydanê. Mesela van gotinan bûye stran çawa bûye ez xelefim haware mir haware mir haware ez xelefim Ezdînşêr mîrê botane. Stran wiha derketiye mesela. Ew bûye stran û di nava zamanê de wiha gotine ev êdî bûye tişteke gelerî. Ev fikra serhildanê, ev fikra meydan xwandinê tesîr li hereketên wê govendê dike. Gava ku tu vê govendê bi stranê xelef ne, bi straneke din bilîzî heman govend e. Govend ne govendeke cuda ye. Lêbelê yê ku wê govendê dike govenda xelef, ew wêrekbûna xelef û ew wêrekbûn di hereketan da çê dibin. Wiha ew dibe govenda xelef. Yani gavên xwe heman tişte, bi cîda re bi govendên din re heman tişte, lêbelê ew ne heman tişte. Ew govenda xelef e. Yani ev karakter dide û wê govenda xelefê çê dike jî dîsa ev çîrok e. Ev fikre ew wêrekbûn e. Farkeke wiha heye. Birinci ile üçüncü birbiriyle çok bağlantılı aslında. Ama birleştirmeye çalışayım. Dans nereden geliyor? Biraz en eski hallerine gitmemiz lazım insanlığın. O ilkel dönemdeki yaşamın içinden bunu görebiliriz. Bir de Govend'de ses ve hareket bir arada dediğimiz için aslında bunu geleneksel dans olarak değil de ses ve hareket performansı olarak incelediğimizde bu ikisinin de birleşimini orada görürüz. Çünkü orada sesin de hareketin de dolayısıyla müziğin de şarkının da dansın da birlikte şekillendiğini görmüş oluyoruz aslında. Ateş etrafındaki en ilkel hallerimize gittiğimizde orada bireysel anlatım belki taklit yoluyla veya bir aba anlatma gibi bir şeyle senin ilki taklit. Evet, anlatım üzerinden bir iletişim ve bir hikayeyi anlatma çabası ve onun geliştirdiği hareket döngüleri ile ritüelistik alandaki devinimler ve bunun zaman içinde geleneksel danslara dönüşmesi. Çünkü hareket olarak baktığımızda hepsi aynı. Bugün semah olarak, zikir olarak yapılan şeyle govend olarak yapılan şey tamamen aynı. Menzilde şöyle bir düğün gördüm. Erbanelerle, ilahilerle dans ediyorlardı. İlahilerle dans edildiği için acaba bu eğlence mi diye bir karışıklık da yaşıyorsun aslında. Orada o şeyi daha net görüyor insan. Evet, bunlar ritüelden gelme aslında bu hareketler. Govendler hala o ritüelin bir şekillenmiş hali gibi. Çeşitlenmiş hali gibi. Orada öyle bir şey var. İkisi birbirini oluşturuyor çünkü bir de Kürtçe var bunun merkezinde. Yani
ille bir cümle kurması gerekmiyor. O ha hey demek bile bir Kürtçe bir şey. O bile bir Kürtçe biçimi. Dolayısıyla o hareketler de bir dil yaratıyor. Beden dili yaratıyor. Kürt beden dili, böyle bir şey söyleyebiliriz yani. Sahne dili veya bir anlatım dili yaratıyor aslında. Hakkari'deki hikayeyle ilgili benim ulaştığım iki şey var. Bir de benim tahminim var. Benim ulaştığım hikayeden birisi iki taraf arasında savaş olmuş. Bu iki taraf, iki devlet de olabilir, iki aşiret de olabilir, iki aile de olabilir. Bir taraf intikamımızı alana kadar tersten oynayacağız demiş ve öyle oynamaya karar vermişler ve böyle kalmış orada. Artık sola doğru oynamaya başlamışlar. Sağa doğru oynanılan oyunun tamamen aynısı oynanıyor bu arada. Hiçbir değişik bir şey yok. Yani bilimsel olarak simetrisi yapılıyor aslında. Sağla yaptığın şeyi solla yapıyorsun. Tamamen aynı şey. Bir diğer hikayede bir komutan bir savaşta kolunu kaybediyor. Yani bu tarafa doğru gidiyorsak bu kolunu kaybediyor mesela. Bu tarafına diziliyorlar. Saygı olsun diye. Hani zafer dansı veya bir kutlama şeyinde bu tarafına diziliyorlar ve ona saygı olsun diye bu taraftan oynuyorlar. Alışkanlığa dönüşüyor. Artık böyle oynuyorlar. Benim ulaştığım iki hikaye, ikisini de Hakkari'lilerden, oralardan ulaştım. Benim tahminim dans ustalığı. Hiç kolay bir şey değil çünkü ömür boyu sağa doğru yapılan bir şeyin tam tersini yapıyorlar. Yani o adımı tamamen tersine değiştiriyor. Dolayısıyla dans olarak müthiş bir çalışma var burada. Müthiş bir başarı var aslında yani. Bir beceri bence bu. Gerisi hikaye yani. Savaştandır tabii muhtemelen. Başka ne olacak? Ya da çocuklar bir yerlerde böyle oynamaya başlamışlar. Popülerleştirmiştir. Çünkü geleneksel danslarda şöyle bir şey var. O farklı geleneksel dansların ortaya çıkmasında şöyle bir şey var. Ya biz düğünde mesela benim yaptığım bir hareket vardır. İnsanlar çok seviyordur mesela. O hareketi hep yaparım. İnsanlar sever. Onu yapmaya başlarlar. O bir harekete dönüşür. Ya milyonlar ya değişik bir hareket yani. Şu an sonda bir Govent oynarız. Herkes bir mutlu olsun. Sonda yaparız öyle bir şey. Ama demek istediğim şu. Yani bir geleneksel dans yani bir tane fazla adım atarsın bir yerde. O bablekan olur mesela. Millet sever onu tekrar ederler, yıllarca devam eder ve o artık geleneksel bir dansa dönüşür. Öyle. İro meriv dikare hineki tahmin çebike lebele gava ku meriv background'e ferbi ve meriv dibine ku niyet avan kat jine eve yani duhazın govende te bidizin ve ki govende xan nişan bidin. Derde tü kesin ne dans engeleri. Tane jibo parastınan aslame bu hadikin. Derde ke van ya bu hajitin nefret jidikin. Tane em Kürt tişteki bu hanakın. Em de bejin ya em insanın em jixara bilizin ya. Em bu hadi bejin yani. Ez Kürt'üm jivur zanın yani. Em ne insanın bu hane. Lebele insanın din bu hadikin. Gavaku ve dansı nişan dedin jibo propagandayı nişan dedin. Nefret dikin jiva dansa. Kürtçi dilizin, yendinci dilizin. Ev ne hesane kümeriv beje, ev yavana. Ev brastici ne hesane. Ez duhazım ya Kürt'i bibinim. Yani ez nakhazım bejim vana ya Kürt'ine yendinci yendinin na. Jiberko ev ne hatiye xez kirin. Tişteki hevpar hayali orta o herkes dilize. Yani deste hev digirin yani ev tişteki hene gidin mezine. Diçe kudere yani. Gavako em diçin heneki Rojava'ya ve ki Balkan Vandaran Trakya Balkan. Pişti Trakya Balkan em dibini ki hene gidin hareket bilindi be. Lijur telistin. Leser lehevaya telistin. De Kürdi der ne gemel le erdene yani em le erdene em hakimin le erde. O hem sağlam digirin yani tam yerline yani. Gava kutu hele evadiçi rojalat evadiçi Asya dünyaya kadın çedi be. Belki deste hev jinabrın. İdi China merif dibine levedere. O Kızılderilici deste hev digirin. Yine giden hesane lebele. Kürdi tam da ortada yani. Merif kare vaki kok bibine. Kürdi koka yendin jihene giden katine hev. Vaha bejim. Yine gidin nav ev ketine. Ev düzen cemmehin xarab ne buya. Le Avrupa ketiye hev perçe buya. Rönesans derbas kiriye. Kültür nemaya ketine hev yani. Gava kutu çi vakti bereji tedbini ku jver çune vedere. İşteki vaje. Vekidin vedere ki heye kelt hene, Viking hene, kultura Viking'e yani tişteki vahatine, dünyaya gidene tişteki dine yani.
لبلا لجمع اف دوزن هين هيا وبهزاران صالان هيا از دكارم فرق كوها ببينم جبر كل جيهن دنن دنيا يداجي وهاتنا o gavak hem de bejin tango yani jitişten ku hevde eşli danslar hem de bejin govenden dueti dueti vanaji jenumer dilizin ve dikin xara kültür pişti demek ki xabaten vahades bezkin evji merib dikare beje ki kraliyeta İngilizan yani kraliyeta Avrupa'yı da destekle yani perverdeye dansı de kraliyete de destekle bale dersi kuma ev kiriye perverdehiye dansı jibo prens u prensesan tendayn jibo dere destekliye ev perverdehiye dansı la Avrupa'ya ji hem de bilin yani vaki kral u kraliçe dansın van tane ev heye ev tişten dinji tane ya Afrikayan çantıştan girtine ya nizamlı kulere çantıştan girtine jiber kulübelere rasti u revşek vaha heye düzen xarab biye lebedere yani katine hef لجمع هين أو دزان خراب نبويه هين أم السرخان أم دست هف دقرن عادة مهنا أو مهنا يعني أم يكام أمريكا يا دنيا هنا تشتكي وهاج هيا يعني ما جلك تشتان درباس كريه لجوري ملتندن هيا ما جمتنا بدارم برسيلك باش سر تماشاvan از هنك زراب بكم يعني هلبت تماشاvan هنا يعني إنسان ما برجي دخازم بلا برهمن كردي چبن تشتين وها چبن لبله أو خبطان ناكيجن براجي أوجي برسكريك دنش بركو صحنه نادن ما اگر صحنه بدن اگر هم بکاربن درخن صحنه أو تماشاvan آماده و خالگور و أو بكا هلبت ببه از ويا وها راست بكم İnşallah. Evet devirde mesela hın kemasi hene mesela lecem min hın kemasi hene mesela em dibejin hele em dibejin serhat em dibejin botan em dibejin behdina mesela hinci hene ku min nav nedit yejere dibejin çe mesela pişti dersimi hatta meraşe jvedere çe dibejin çe em carna dibejin Ahmet em carna dibejin dersim hela dersimi hatta evet hatta kudere hatta rahaye yanji lehele sine falan hele urmiye acab lebedere jinave ki vaha mesela tişten vaha hene belki haba falan loma kemasiyen vaha jihene mesela jiber de hem dikhwazin tam nakşe derxim yani az çava kutubejim ligorimin yek govendek heye herkes dilize o evji yek çirokeke yek erdeke و دناف ده وها جدا بون هنه يعني للسرحة دنياي كوها هي لآمدة دنياي كوها هي لودر وها هي تشتين وها هنه يعني زيادة تر تشتين هرجلي از بيجم لبلا أره أم أرينا دخوازه بيجي گووندن كردستاني أره من چندش نوت گرتيه جوان دران لبلا هين فرن روجه سهشمی لتانگو میا گووند هي و یک شمجی لکادکه و هم وانا بردام بکن ام دخوازن کما دانسه جی چه بکن کروی جی چه بکن و مدکنگی چی چکر ورن تبلیبن و ام به هفرا وانتشتان مزن بکن مالا و جبکو و مگوتار کرد ام دست به گووند بکن ام گووند که بگن بقدیم